Sûreyê Adiyat Sûreyê Adiyat 11 ayet e û li Mekkê daketiye. Sûre navê xwe ji ayeta pêşîn girtiye ku tê de bêjeya El Adiyat boriye û bi manaya bezokên bi xurexur e. بسم الله الرحمن الرحيم Bi navê Xwedayê Mîhrîvanê Dilovîn. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. Sond bi hespên beza ku bi xirexir baz didin, bi hespên ku bi nalên xwe çîkan dertînin, bi hespên ku di sibehê de ji nişkê ve êrişê dibin. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. Vêca toz û dumanê berhewa dikin, bi vê tozê dikevin nava koma neyaran û wan tar û mar dikin ku إن الإنسان لربه لكنود. İnsan li hemberî Xwedayê xwe pir nankor e. وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. Bêguman ew bi xwe jî li ser vê şahid e. Bêguman ew pir pir jê maldariyê hez dike. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. Erê ma ew nizane gava miriyên di goran de radibin û sax dibin, ya ku di sîng û dilan de veşartî jî eşkera dibe. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Bi rastî wê rojê haya Xwedayê wan ji wan heye.